Merhaba, Havan Neja, Temaşavan Neja, İro, Nozde, Mahayeke, 2024 emi divê weşana xwe de behsa çalakiya li Zapê ku dozdê meha çile hefteyek bire çêbû û daxuyaniya hevserokê Konseya Rêvebira Kecekê Birêz Cemîl Bayik bikin. Cemîl Bayik do êvarê yani roja hejdê mehê ji televizyona Stêrk re axivî û di vê bernameyê de behsa gelek mijaran kir, bêguman behsa tecrîtê kir, behsa çalakiyên li dijî tecrîtê kir, her wiha behsa çalakiya li Zapê ya gerîlayan kir û di vê çerçeveyê de bang li pêşmergên PDK û cerdevanên li Bakurê Kurdistanê jî kir. Gelek tiştên girîng û ez ê behsa wan bikim lê berê ku em behsa van daxuyaniyê bikin, behsa banga Cemîl Bayik ya ji bo PDK bikin ku di vê bangê de nirxandina hilbijartinê Kerkûk û Şengal û Misûlê jî hebûn, bernameyek pir berfireh hebûn. Ez pêşniyar dikim ku hûn biçin li ser malpera Stêrk TV li vê bernameyê temaşe bikin. Bi qasî saetekî ev bername didome. Niha îro roja 19 mehê û Gerîla TV dîmenên çalakiya Zapê weşandin. Dîmenek zêdetirî 6 deqaye û dizanin ku artêşa Tirk, dewleta Tirk piştî vê çalakiyê yani piştî çalakiya roja 12 mehê gotibû di vê çalakiya gerîlayan da 19 leşkerê bibirin. Neh leşkerên me mirine lêbelê HPG daxuya kiribû ku bû di vê çalakiyê de 61 leşkerên artêşa Tirk hatine kuştin. Niha dîmena da ji xwe dîmen yani 6 deqenin û di van dîmena da her tişt xuya dike war xuya dike ku ew girê Amediyê ku leşkerên Tirk lêne hemî dikeve bin kontrola gerîlayan û li wê derê gerîlayek bam dike dibêje hin leşker li vir bûn reviyan êdin ji em ê wan niha bikujin li derdorê hin cenaze hinin û bi dehan çekê leşkera radikin dinyayek meezemê wan hinin dikevin konê wan dişewitînin dîmen li ser malperên Telegramê li ser Anefê li ser gelek malperên Kurdî hinin li vir em nikarin biweşînin ji ber ku YouTube radike ji ber wî ez niha nikarim dîmen li vir temaşe bu we bidim temaşekirin nikarim nîşanî wê bidim. Eger dîmen li vir biweşînin qenalê digirin û em nikarin li vir biaxivin. Ji ber vê yekê eger û bixwazin ku we temaşe nekiribê û dikarin herin li ser Telegramê ya jî li ser malpera Anefê ya jî li ser malpera Hawar ajansa Hawar ya Rojnivîs ya Stêrk TV ya Medya Haber TV û dikarin li gelek devera van dîmenan temaşe bikin û binêrin ku roja 12 mehê li Zapê bi rastî jî çi bûye. Li wê derê komek gerîlayên Azadiya Kurdistanê bi sedan leşkerên bi dehan leşkerên artêşa Tirk tar û mar dikin li gel ku ew qas teknolojiya wan heye, li gel ku ew qas piştgirî ji bo wan heye, li gel ku ew qas çekê pêşketê li cemanin, li gel ku ew qas tiştên termalê li cemanin. Weke nimûne dibêjim li wê derê konek pir mezin heye û ev kon alav digire yani dişewitînin, gerîla dişewitînin gelek meezeme û alavên leşkerî û çekên leşkerî ji xwe dibin lê li wê derê gerîlayek dibêje li vir meezeme pirin tiştek dest datîne serê lê şans em nikarin hemiya bivin. Yani bi Kurd û Kurmancî li wê derê ji deqaya destpêkê ji xwe çeperên leşkerên Tirk dikevin bin kontrola gerîlayan û heta nîdawiyê jî bin kontrolê de dibînin piştî ku karê xwe dixwedînin ji wê derê derdikevin. Ev jî xuya dike ku wek Birêz Cemîl Bayik jî dost Stêrk TV'de got leşkerên Tirk erê çûne başûrê Kurdistanê erê li hin devera leşkerê xwe cî kirine ev jî normal e ji ber ku gerîla şerê gerîla taktîka gerîla dimeşîne gerîla mecbûr nîne li her derê her tim li her derê bimîne kengî hece kir li kê derê bê diçe wê derê û war xuya ye ku erê leşkerê Tirk wê derê ne lê ew leşkerê Tirk ê li başûrê Kurdistanê li gelek devera ji aliyê gerîlayên HPGViya ji Astarê ve hatine dorpêçkirin û ew tiştên ku me niha behsa wan kir tê serê wan. Niha hevserokê Konseya Rêvebira Kecekê Cemîl Bayik bibon erê Cemîl Bayik şevê din ji Stêrk TV re axivî beşdarî bernameyek bû û bersiv da pirsên rojnamevan Ciwan Tunç û di vê bernameyê de Cemîl Bayik behsa tecrîtê kir, behsa çalakiyê li dijî tecrîtê kir ji ber ku dibêje bi tecrîtkirina rêber û çalan bi destpêkirina şer li dijî Kurdan e û çalakî ji bo vê yekê silav kir. Behsa çalakiya li Zapê kir, behsa
نرخاندنên medyaya Türk û dewleta Türk kir û behsa hilbijartinên Iraqê û Kerkûk û Musul û Şengalê kir, bang li pêşmergeyên PKK kir, bang li cerdevanan kir. Türkiye dibêje Amerîka alîkarî dide PKK, Cemîl Bayê bersiv da van îddiayan jî û gelek tiştên din got behsa hilbijartinên sîviyekê adalê kir. Ez nikarim vana hemî li vê dirêjbera ragihînim. Lezê kurtasiya taybet banga ji bo PKK û rewşa li Zapê ji we re bêjim. Niha Birêz Cemîl Bayek dibêje van çalakiyan gerîlayan careka din nîşan dane ku leşkerên Türk li dijî gerîla nikarin serkevin û artêşa Türk xitimiye têk çûye. Yani artêşa Türk li hemberî gerîla bi ser neketiye têk çûye, dibêje hetanî niha ji hundir û derva re Erdogan û şîrîkên wî dewleta Türk propaganda dikir, digotin gerîla nemane, gerîla nikarin çalakiyan bikin, lê bi van çalakiyan gerîlayan careka din hêza xwe nîşan dane û artêşa Türk tar û mar kirine û xitiman dine pêşî lê girtine, ew perîşan kirine û got di vê piştî vê van çalakiyan li nava Tirkiye, çapemeniya Tirkiye, hikûmet, dewlet filan bêvan evanan nîxaş dikin, dibêjin çawa encamên teknîkî nîxaş dikin. Tiştên esasî nîxaş nakin. Dibêje Birêz Bayek dibêje dibên evana çawa hatin kêçek tawan hewa, rewşa hewayê, baran bû, fîgan bû, mij bû, nizam çi bû dibêje evanan ne meselê esasî ne. Meselê esasî dibe gerekî Türk jî bipirsin, herkes bipirse ku berpirsyariya vî şerî Erdogan û Bahçelî ne, çima leşkerê xwe dişînin başûr ji ber ku armancê wanê demdirêj henin û eger ku leşker werin başûr li vê derê êriş bikin, wê demê encama wê ye kuştin vê ji ber vê sedemê dibe berpirsyariya kuştina van leşkeran li ser milê Bahçelî û Erdoganê. Dibêje vana dibên Amerîka destek dide PKK, tişkî wisa tune Amerîka dibe destek dide Tirkiye, dibêje bi van gotina Kurdan biçûk dixînin. Yani Kurdan biçûk dibînin. Çavê xwe de Kurdan biçûk dibînin, dibêjin Kurdin, bêkêrin, bêhêzin, nikarin tiştek bikin. Ji ber vê yekê dibe Amerîka çeka dide PKK, tiştek wisa tune Birêz Bayek, dibe li gorî fikra wan, li gorî felsefa wan, li gorî zîniyeta wan PKK nikare çalakî bike, Kurd nikarin tiştekî bikin, ji ber vê yekê dibêjin Amerîka destek daye wan. Her wiha Birêz Bayek got dibêje bi van propaganda dewleta Tirk dixwaze qelsiya xwe nîşan bide, zayîfiya xwe winda bikin, veşêrin, kes behsa zayîfiya wan, qelsiya wan neke û dibêje ev propaganda wan kerî tişkî nayê lazim bang li gelê Tirkiye dike ku bi qirka Erdogan û Bahçelî bigirin divê berpirsiyar ew in. Niha em werin ser mijara destpêkê, Birêz Bayek li vir li bang li pêşmergê PKK jî dike. Balê li malbata Barzanê rêveberiya PKK nake, bang li wan nake, dibêje ev tiştek li pişt min dîsa teqiya nizanim, dibêje PKK, siyaseta PKK xizmeta ji Kurd û Kurdistanê re nake, lê ez bang li pêşmergê PKK dikim û cerdevanên gunda ê Bakur, Qurucî, dibe ez bang wan dikim ku ji nevin şîrîkê artêşa Tirk ji wargehên, ji çeperên artêşa Tirk dûr bisekin. Beriya demeke jî bangek wan ji alî PKK hat bikirin, dibe ji ciyê wan dûr bisekin. Yani ku ji ciyê wan dûr nesekin, sibêro tiştek çêbe, bila kes nebêje PKK wan kir, bangek wiha dike dibe nebin şîrîkê swîcên artêşa Tirk, nebin swîcê êrişên artêşa Tirk û ji wan dûr bikevin. Wiha dibêje her wiha behsa êrişê dijî Rojava dike, dibêje ji ber ku nikarin li hemberî gerîla bi ser kevin, êrişî Rojava dikin, Birêz Bayek wisa dibêje û dibêje ji ber vê yekê jî lazim e ku li Rojava xwe parastina cewherî were pêşxistin. Ev jî bangeka pir girîng bû. Dîsa ji bo hilbijartina jî, hilbijartina sîviyekê adalê jî bang dike Birêz Cemîl Bayek, dibêje ev hilbijartin ji bo gelê Kurd gelek girîng in, zêde nekevin behsa vê yekê, lê yani dibe gerek lazim e gelê Bakur jî û Kurdên ku Tirkiye dijîn ji bo vê yekê bikevin navanlivû tevgerê bi Kurd û Kurtasê daxuyanî û bangewaziyê Birêz Cemîl Bayek wiha bûn. Mixwest ez vê mijarê were parve bikim û şîrove bikim, bi xatirê we dem baş.